Dewamkirina xwenîşandanan li ser biryara Serokatiya Amerîka bo rêgiriyê li derbasbûna koçber û penaberan bo nav Amerîka, karbidestên rêveberiya Serok Donald Trump naçar kirin duhî Sêşembê daxuyaniyên şirovekirina biryara Serok Trump bidin. Wezîrê Karê Parastina Hundir dibêjit rêgirî demkî ye. Furthermore, this is not, I repeat, not a ban on Muslims. Eve ne rêgirî ye, careka dî dibêjim ne rêgirî ye li misilmanan, eve ragirtineka demkî ye. Bû pêdaçûnê li ser sîstemê wergirtina penaberan û vîzê. Li Koçka Spî karbidest berdewam in li ser berevanîkirinê ji biryara serokatiyê û dibêjin biryareka ron û aşkera ye û çi şaştî tê daniye ka ji kê dê girit. Ev biryara serokatiyê piştî amadekariyeke zor û hevkariyeke di navbera Koçka Spî û Wezareta Parastina Navxweyî de wekû nexşeya hatiye dayîn ew ê bê bicîkirin. Koçka Spî piştrast dikitin biryara serokatiyê bo rêkxistin û parastina welatî ye û çi peywendî bi baweriyên olî ve niye. Lê zor kes dibêjin ev e rêgirî ye li derbasbûna misilmanan. Digel derkeftina rojane ya xwenîşandanan çendîn dozgerên qanûnî dijî biryara serokatiyê hatine pêkînan. Dozgera Giştî ya Wîlayeta Massachusetts dibêjit biryara serokatiyê ne destûrî ye. The executive order is harmful. Biryara serokatiyê ziyan e, nijadperestî ye û ne destûrî ye. Nijadperestî ye li gor ol û welatan û rêgiriyê li xelkî dikit mafê wekhevî hember qanûnê ji dest bidet û zêdegaviyê li ser qanûnên federalî yên Amerîka. Ragihandina doza qanûnî ya wîlayeta Massachusetts piştî rojekê dêt ji ragihandina dozeka dî li San Francisco ya wîlayeta California û yek li wîlayeta Washington û ya navenda misilmanên Amerîka. Serokê Civata Nûnerên Amerîka Paul Ryan dibêjit, Me pêdivî bi ragirtinekê heye bo misogerkirina parastina welat û soz da programê wergirtina penaberan careka dî dest pê bikteve. Hevdem digel girjiya di nav Amerîka li ser biryara serokatiya Donald Trump çendîn karvedan li dervey welat hebûn. Netewên Yekgirtî daxwaza helgirtina rêgiriya demkî ya Amerîka hember koçberan diket. Countries have the right, even the obligation. Welat mafdar in û berpirs in li dor parastina sînorên xwe beramber terorê û divê ev li gor ol û nijad û welatan nebe ji ber li dijî prensîbên mirovahiyê ye. Îran û Iraq ku du welatên di nav lîsta qedexekirinê de ye karvedanên tund hebûn. Serokê Îranê Hesen Ruhanî rixneka tund li biryara Serok Trump girt û got, Ev e dijî binemayên nêvnetewî ye û rêveberiya nî ya Amerîka ne haydarî siyaseta cîhanê ye. Û bi heman zarave Perlemanê Iraqê daxwaza bersiveka tund dijî biryara Amerîka kir. Ez daxwazê ji hikûmetê, Serokatiya Iraqê, civatên wezîran û ya nûneran dikim helwesteka tund werbigirin û bi heman reng bersivê bidin. Lê Serokwezîrê Iraqê Heyder El Ebadî dibêjit, Em bi heman awa bersiv nadîn, lê ev biryare wê bandorê li ser şerê dijî terorê biket. Kurdên Iraqê ku Amerîka bi hevalbendên xwe dibînit, keftiye di heman bandora biryara Serokatiya Amerîka ku Sînatorê Komarê Lindsey Graham gote Sema Dizey ya Dengê Amerîka ew bi duristî piştevaniya biryarê naket. Ez piştevaniya pêdaçûneke baştir dikem, lê ez piştevaniya wê sîstemê nakem hevalbendên me wekû Kurdan dûr bixe. Rapirsiya Ajansa Peyamên Reuters belavkirî diyar diket ku Amerîkî bûne du beş û 49 sedê ji wan piştevaniya pêngavên hikûmetê dikin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.